بلبل وقل بلبلê dil kul dinalî her li ser dê bên gul e. Her çi zanî ku li ser kê werdinalî bilbil e. Pertewa dê bên spî carek li dil ku ew nedî. Çend bikî qêrîn û zarî kî dizanî dil kul e. Dilgerê wek bilbilê herdem binalîn û girî. Girtiyê benda evînê dil bi benda simbil e. Dilbijê bêçare çi bikî bil ji qêrîn û girî. Ê di benda dilrevînê kî nizanî bêdil e. Ev xemû derd û elem ku min di dil de pircivîn. Tev ji pêt û pertewa şaha bi tac û simbil e. Ew kesê sewdan li ser naçî rêza dilgiran. Her çi qasî ew bigazî rengê dengê zengil e. Ger ji dêmên sorgulî pertew nedî nêvcan û dil. Nakevî nêvbend û dava zülfê mest û filfil e. Ez di benda dilrevayê tîr ji birhan têne dil. Lewme dil herdem bi destê nazikara şikakil e. Ew kesê carek diye derdê evînê wî bidil. Jar û ser gerdan û mest e xweş dizanî mişkilê. Pertewa dîdariyê ku mexolî ez kirim. Laleşa min ser li ber danî di sîng û paşilê. Bûye 40 sal ku ceger xwîn bû ji tîrên ebrûwan. Lewme dermanê birînê lêv û sêvên paxil e.